Ez gelek memnûn im şeva ku salvegera Hevrîniya Duwemîn hûn ji bo bîranîna wê hûn zehmetî dikişînin. Ez bêjim serê hewa sax be, serê mirovahiyê sax be, serê her kesê welatparêz sax be. Va Hevrîn derbasî sala duwemîn pay xwe bihêlê wê gelek sala jî li pay xwe bihêlê. Ji ber serî hêdî ranake. Belkî fîzîkî ço qiyametê. Ji ber wele ez dibêjim salvegera wê li hemî mirovahiyê, li hemî cîhanê, li hemî însanetiyê, hecî kesên ji bo însanetiyê tekoşîn dike û têdikoşê û dawa yekbûnê û mirovahiyê û azadiyê dike, ez dibêjim serê we sax be. Taybet serê Partiya Misteqbel sax be. Partiya Pêşerojê dibêjim serê we sax be. Hemî hevalê wê. Hefrîn çend roj man derbasî sala sêyemîn bibe. Lê eman min dengê xwe bi rêyê weke hewe Min gihandiye cîhanê hemiyê û min ez çûm wir jî. Min mihamî jî dîtin. Yê kurd jî min dîtin, yê Ewropê jî min dîtin. Û destê xwe jî li singa xwe dan got em ê dev ji vê dawê bernedin heta em heqê wê bi heq bikin. Çavê min jî li wa ye. Lê em eva du sal derbas kirin min dengê tiştekî ku ji bo ev kesên henê yê ku ev boyer pêk anîn û kesên kujerên Hefrîn min nedît hatin girtin û min nedît mafê mirova li ser sekinî û min nedît hiqûqa li însan ser sekinî. Ew kesê dibêje em dawa însanetî û mirovahiyê dikin û em ser heqê edaletê disekinin û em ser heqê mirova disekinin. Em parastina însanetî û mirovahiyê dikin. Em ava du sal çêbî min tiştek nedît. Min dengek jî nekir. Ez dibêjim Tinekirina Hefrîn Xelef kemînê dozdehê heyva diha li pêşiyê danîn. Ewa dizanî belkî bi werê dubare kirin lê ez 1000 mîlyon carî jî dubare bikim ez hê heqê wê nadimê. Ji ber ez carna pê re diştexilîm min jê re digot te xwariye. Digota min erê. Min jê re digot bawer ke te nexwariye ya dê. Digot tu ji kû de dizanî? Min digot axaftina te kifş e ku te nexwariye. Digot zanî ya dê hingî karê min hebî min xwarin ji bîr kiribî. Bi heyva nedihat malê. Ev partiya hene ya Misteqbel ava kir. Mal bi mal ziyarê wa kirin û bi wan re nîqaş kir û gund û bajar civîn ji wan re çêkir heta 2018 hêdî bi îradekî xurt bi bawerîkî rast moralekî bilind serî de ji xwe bawer û ew bawerî da gelê xwe jî Kurd û Ereb bi hev re hazir bîn û konferansê we li dar xist û tê de hate elankirin bî Emîn Ama Partiya Misteqbel. Belkî tiştê me gava dî radyoyê de gotî em werê dubare nakin. Lê ema ev jî bî barekî giran li ser milê xayîn û bêbexta, taybet jî ser milê Erdogan nê faşist û kesê ku destekê jî didiyê. Dehê heyva heyva deha dozdehê heyva deha kemînek hovîtî ji derveyê însanetî û mirovahiyê li pêşê danîn û bi rengekî cerîmetê şer di heqê wê de hate destpêkirin. Ew kesê ku dibêjin ev siyasetmedar hur in û azad in. Li kî derî bidin jî li ber wa vekirî ye. Lê ema di bin seha Amerîka de û li ser axa xwe, di mala xwe de ev cerîmeta hovîtî di heqê wê de hate kirin. Sûcekî şer di heqê wê de hate kirin. Berî di heqê wê de werê kirin di heqê mirovahiyê de hate kirin. Ji ber mirovahiyê guhê xwe jê girt û çavê xwe jî jê noqand. Amerîka hingî dizanî dikarî ku nehile ev bûyer biqewimê. Lê ema hişt. Ez jî cihna de dibêjim ew jî şirîk e. Û madem çavê xwe jî jê noqandiye ez dîsa dibêjim weke dayik ew jî şirîk e. Ji ber Amerîka dibêje ez dizanim ew teyre li ezmane difirê çend pirtik çengê wî vene. Lê ema dîsa mixabin siyasetmedarekî Kurd û siyasetmedarekî jin ew kesê dibêjin hemî derî ji wan re vekirîne terqêna ewil çiwe guhê Amerîka lê ema dey nekir û çavê xwe jê noqand û denga jî nekiriye. Banga min jî ji dinyayê re, ji dewletê Ewropî re, ji hiqûqil însan û mafê mirova re û ji hemî însanetî û mirovahiyê re cerîmetik di şexsê Hefrîn Xelef de hate pêkanîn, hêdî di şexsê însanetî û mirovahiyê de newê pêkanîn. Di şexsê beşeriyetê de newê pêkanîn. Û ez dibêjim ew kesên ku ev bûyera hepêk anîn xwe firotîn pere û malê dinyayê, Ew malê dinyayê wê xilas bibe lê kerameta însanetê xilas nabe. Ew keramet jî dest her kesî nakeve, her kes ne layiq e ku ew keramet jî bikeve destê we de. Ew taca însanetî û mirovahiyê û serbilindayiyê jî bikeve ser serê we û dayik û bavê we. Ez ji we re dibêjim şerm e hêdî hevqa însanetî werê binpêkirin. Evqa mirovahî werê binpêkirin. Ji ber hûn ê nekarin îradê bişkînin. Tenê hûn dikarin bigirin bêxin di heps û zêndana de. Hûn dikarin wa tune bikin. Hûn dikarin agir berdin canê wa bişewitînin. Hûn dikarin wa parça parça bikin. Lê hûn ê nekarin fikrê we bikarin. Hûn ê nekarin li hember wî fikrê însanetî û mirovahiyê bisekinin, hûn ê nekarin li hember fikrê berxwedanê bisekinin. Ew mirovahî û însanetî jî berxwedana jinê ye. Îrada jinê ye. Baweriya jinê ye. Hêdî jin bûye tekoşer. Hêdî jin bûye siyasetmedar. Hêdî jin bûye îrade. Hêdî jin bûye bawerî. Wê kesik nekare vî îrade û baweriya jinê bişkîne. Hefrîn Xelef tenê navikiyê wê hebî. Nikarim bêjim dinyayê de. Lê weka min dîtî di Sûrî de navê Hefrîn Xelef tenê hebî. Keçik ji birayê wê yê mezin re çêbî. Got ez ê navê wê bikim Hefrîn got no lo. Got yanî tu navê xwe nadî keça min. Got erê lo hema navik dî lê ke. Got yanî tu navê xwe nadiye. Got erê lo. Got tenê ez Hefrîn im û kesik dî Hefrîn çênebê. Divê ez tenê bim Hefrîn. Xalê min navê min min kiriye û xalê min çiwa min xalê xwe nedîtiye. Tenê bila navê xalê min nebin dido. Gol hinek dî werê kirin erê lo navê dîl keça xwe bike. Navê keça xwe piştre kir Zînê. Lê bila ew Erdoganê faşist bizanê û kesê ku destekê jî didî û piştekê jî didiyê, quwetê jî didiyê bila bizanin. Heger ku hefrînik birin Niha bi sada hefrîn çêbîne wê bi hezara jî hefrîn çêbin. Û jinên insanetîxwaz û jinê azadîxwaz û jinê ku bixwazin biratiya gela were avakirin bê ferq û cidahî. Ji ber ew ê bi xwîna xwe biratiya gela ava kir bê ferq û cidahî hemî ol û dîn û mezheb, hemî partî û rêxistin jî. Bi xwîna xwe ava kir û bi xwîna xwe ala Partiya Biratiya Gela hilda, ala Yasmînê hilda. Ji ber hefrîn Xwedê da Yasmîn bî heta serê xwe jî danî Yasmîne û heta dinya jî heye wê Yasmîn bê. Ji ber hêdî niha bîye Yasmîna cîhanê. Bîye Stenbola jinên cîhanê. Hêdî nebîye tenê hefrîna dayikekî an ya babekî, hêdî hefrîn bîye sembola jinên cîhanê. Ji ber welê jinên cîhanê Dawa bi navê jinê dirakin û dibêjin em ê Hefrîn Xelef, em ê rêç û doza wê bimeşînin û elan dikin ku remzikî ya jina cîhanê ye. Ji ber keda wê ye. Ew xwîna wê ya pîroz ji bo azadiya mirovahiyê rijandî. Û ez gelek wa sipas dikim ew kesên ku li mirovahiyê jî xwedî derketîn. Hefrîn Xelef jî yek ji wa xwedî li wê jî derketine. Ne tenê keça min e. Keça insanetî û mirovahiyê ye. Keça Rojhilata Navîn e. Ji ber welê ez dibêjim serê hemî mirovahiyê sax bê. Serê insanetiyê sax bê. Û xwîna wê jî li hemî mirovahiyê weke dayik pîroz dikim. Enciq weke biratîkiya gela werê avakirin. Xwîna yekî weke Hevrên Xelef jê re lazim e ku bibe diyarî. Heger ku xwîna wê ji bo biratiya gela bî diyarî, Ez jî dibêjim Partiya Pêşerojê 100,000 milyon carî li we pîroz bê. Tenê weke wesiyet û weke şiyarkirin û weke dengvedana dayik û hevala Hevrên Xelef, behrêkiya min jî weke ya vê qa dinyayê tê de heye ji ber çi ku remza cîhanê ye û Hefrîn ya cîhanê ye ne ya tenê malbatekî û du malbata ye. Ez dibêjim ew ala bi xwîna xwe hildayî parastina wê alê. Ew biratiya wê bi destê xwe û karê xwe û xebatê xwe û bi devê xwe ava kirî. Emanet ew karê wê pêş bikeve. Ez dîsa dibêjim serê hewa sax bê û hûn bi xêr hatîn û ez jî wek dayika wê sozê didim û wek hevala wê tişta behra min jî bikeve di nêv vê biratiya gela de û vê insanetî û mirovahiyê de ez jî behra xwe tê de bibînim. Ji ber dewletên ecnebî, dewletên Ewropî 21ê vê heyvê yanî harek mezin bi navê wê vekirin û arma wê lê dan û sûretê wê jî rê girtin ji min re rê kirin û hatin vê de muqabele jî min re kirin, min jî pîrozbahî ji wan re rê kir û dengê min jî di wê dê de guhdar kirin û min mektûbek nivîskî jî min ji wan re rê kir, ew mektûb jî tê de xwendin. Ez dibêjim Ez gelek spasiya wa dikim ji vir heta wir çavê wa jî maç dikim. Heçî însanê hiş însanetî û mirovahiyê bike silav û rêzê min ji wa re hene. Belkî em her gav dubare jî dikin tînin ser ziman dewleta Îtalî jî di cayîze anîn saziya malbatê şehîda ya Îtalya. Gotin ev melcem xwe elan kiriye Remzik ya cîhanê ya jinên cîhanê. Ev saziya malbatên şehîda ye. Ev e diyariyê wê jî li hewe pîroz bin. Û ez dîsa dibêjim li hewe jî pîroz bin. Û hûn ji wê de heta vê de ser çavê min jî hatîn. Hûn jî hefrînin. Heçê li pey şehîda tekoşîn bikê wext ez niha hewe dibînim. Ez gelek keyfxweş dibim. Ji ber hege ez hatim wextê hûn ne li vir bana, min ê derî vekiriba, min ê gotiba hefrîna min ev e ez hatim. Te çi çêkiriye? Ez çi çêkim? Em çi bixwin? Yê wê jî bigota ya dê keyfa te ye. Te çi çêkî keyfa te ye. Lê wexta ez hatim min hûn dîtin, min got Hefrîn mal de ye û min ew pir jê nekirin. Tenê min jê re got ya dê ev ez hatim. Ez dîsa dawî jî dibêjim serê hewe sax bê, serê mirovahiyê sax bê. Û banga min ji te re Hefrîna min rehet serê xwe dana gorê de devê min nagerê bêjim gora te heye lê cemane çêbîye. Ez sozê didim heta qedemê min dimeşin û heta zimanê min dişixulê ez ji bo însanetê û mirovahiyê li pey te bimeşim û heger wê neqeda ez can jî di ber te de bidim çawa canê te ma li kolana canê min jî welê bimîne li kolana ez li pey te bimeşim û veger nebê.